Belkî yekem tîm bi vî awayî ku derbasî Super Lîga Sûriyê dibe. Yanî we çiqasî we karîbû di va çar salan de pêşketinekê çêkin, we çiqat xwe de ev pêşketin mezin kir, we bi hêz kir heta hûn derbasî Super Lîg bûn? Bi rastî mamoste ji destpêka nadî de ji avakirina wê de yanî ev tiştaya di bala wê de bû yanî nû her sal derkeve mistewa çêtir yanî bilindtir yanî ji sala ewil a di duwa bû derket a ewil salekê de a ewil de ma û ev sala a siya a çara derket Superlîga a Sûrî yanî. Belê. Wek dibên em bên îdare yanî karê wê rast e karekî te'b dike û şixulekî em bên seh dike yanî. Baş e hevgirtina we wek lîstokvanên tîma Hîlal hûn weke ku we bi hev re we we ev hevgirtin çêkir serkeftina we diyar bû. Çiqasî di nav we de em bêjin ew ew tensîq heye, ew hevaltî heye, ew hevgirtin heye. Jêr yanî ew em bêjin lîska ya cemaî jê re dibêjin. We çawa karî bû pêşketinê tê de çêke? Ew ji ji dervî melebê em heval in û di hundirê melebê jî de em hevalê hevdû ne. Yanî em giş wek dibê em ê vî bajarî ne yanî em giş nêzîkî hevdû ne yanî û pirrê me ev bêtirî pênc şeş sala em bi hevdûr dilîzin yanî. Baş e. Birêz Xelîl yanî hestê te yanî hestê te çawa bû dema ku di maça dawî de te ew gol anî û êdî bi sedema gola te serkeftina Hîlal çêbû? Bi rastî hestên yanî pir xweş bûn yanî kêfek gelkî mezin bû yanî û bi wek dibê bi sebeba me ve hat yanî û kêfa kêfa xelkê me hat yanî kêfa hevalê me hat yanî ve tişkî pir xweş bû yanî. Belê. Belê Xelîl yanî ana di em bêjin hazirtiyê we çiqasî hûn amede ne ji bo ku maçê Super League wexta were destpêkirin hûn çiqas hazir in vê nare? Mamoste hîn dest pê ya hîn tiştin ne yanî ana halî yan yanî bes ana kêf û şayî hene hîn haziriyê xwe nekirine yanî 10 ro 15 ro wê wek bê îstîrahê bistînin û wê ca dest pê bikin yanî karekî bêtir lazim e şixulekî bêtir lazim yanî û divê piştgirtina wan jî bê girtin yanî zehmetî wê pir hebin yanî. We gelê xwe çawa dîtin ji bo piştgiriya we? Yanî me li ser înterneta ser Facebooka dît li ser yanî ser înterneta me gelekî dê ragihandin yanî me nediweqandin wilo bî yanî kê gelek alem mar diştexilîn yanî gelek sefhat mar diştexilîn. Belê. Me nediweqandin wilo bî. Belê. Xelîl yanî maça dawî çiqas zehmet bû ji we re? A dawî gelekî zehmet bû, dextek li ser me hebû yanî sala berî wê jî giyan nefsa vê vê merhelê di vê mibarê de bi ser neketin û li cihê xwe ma. Eva eva han nû divê em derkevin yanî û dextek gelekî mezin hebû yanî bi rastî.